Denge gel, denge Kurdistaniye. جناب دانوچیان رادیو دنگه گلدن باشکداری هجه ایرو 12 مجدار 2025 چهارشنبه بروکسل ساعت 14 لامد 16 امن اوچین دنوا روجه پیشکش بکندم دم آزادی ریبرا پویا دوران کالکانگود جبری سرکفتنا و پیواجی پاشروژه کدن نینه اندام اکادمی زانستن جواکی عبدالله جلان دوران کالکانگود ریبراپو ام بریارن ام تکوشنا دموکراتیک بنا ترکیه و مسوگری مافه همو گلان بدومینن دوی ببینن و فهم بکن کو و قناغ دویمین نه وک قناغ یکمین به دوی جواک جبوی که تکوشینه بکن کالکان دبیجه پشتی بانگا 27 سبات مدید کل هندر اول در وی ترکیه در دوره کمزن کو جبو که کورد و شهر جبور راندخوری بکارتینن هنه او اینیا راندخور مزنه و دترسن کو راندخوری آوان تو نبکه جبیلی سرکفتنا و پیواجوی پاشروژه کدن نینه لو ما انباق لرکزی دیکن کو جبو دموکراتیک بونا ترکیه تکوشینه بکن آزادیا کردانیا گلان و دموکراتیک بونا ترکیه به سرکفتنا بانگا اشتو جباکا دموکراتیک آهری براپو پیکانه Zeynep Oduncu Kutavi Bank Deslatariye Kir Parlamentereden Parti Zeynep Oduncu Kutavi Derbari Gava Dirukiye Tevger Azadiye Kurt de Nırkandın Kir Kutavi de Nırkandına Kode Bali Dikşine Servan Kalan Biriz Abdullah Öcalan Peyameke Diruki Uva Tedarda Peyama Biçekan Mrov ne gihiştin cihekedin ve Diraya gişti de Deng da ve Çarçove Tene Gele Kurt Alakader ne dikir Hemu gelen Kurdistan Uşrata Navin u Türkiye Alakader dike Dve devlet rola bileyse. De 26 Cotme hedega mezin a duyemin hat avetin PKK gud ve ji Türkiye ve kişin u biçin kadem parasına medyayı naha dora devleteye. De dili Türkiye Ayşe Kepek be zemine kanuni be avakirin u da çarşıve kanuni de henek dış bikevin evlehiyede dema Türkiye yakovan vunda bike tüneye de evlehiye kanuni bedayin de bilez gaven kanuni verin avetin. Fethi Yıldız Gut çuyuna grava İmraliye her tim de rojava medeye. Serüke meclise bi koordinatörün partiyen siyasiyen de komisyona meclise de civinek lidarkız. Cigiri serüke MHP Fethi Yıldız ku beşler civine bul ser pırsa gelo serdana rebere gele Kurt Abdullah Öcalan de rojeve de be diyar kirin ku çuyuna grava İmraliye her tim gut de rojava medeye. Tahliye girtiye ku ferz kirna poşmaniye kabul nekir carasiyemin hat aslen kirin şükrü baytar yekji reveberin meyader eylihe bu u dehel bijartine gişti 24 Haziran 2018 andeli eylihe CHP bu namzete parlamenteriye led 27 Mecdara 2019 ande bahane endam teri kısına hat girtin 5 sal u semahan hat ceza kirin şükrü baytar girtika hat Türk koplu ya mereşe hejmar dudu de tegirtin u divya bu vere berdan leje sedema ku poşmaniya xwe kabul nekiriye lijne idaru çavderiye de bistude jotme de berdan avicara siyemin talokker kuşka şükrü baytaru endama meclisadayken ayşçeye elihe melahat sarhangut ku devlet pişti banga iştucuvak demokratik are berapoji bekişandın neke be Neziki Kurdan dibe emni bende bunku girtiyen nexweş u girtiyen ku cezewan qediyaye werin berdan le devlet u deslatari AKP hina bu hukuka şer neziki Kurdan dibe Melah Sarah dibêje hûn nikarin xwîna bi xwînê bişûn dawiya hemû şeran bi aştê diqede. Serûka po tevger azadiya Kurdan gavên dîrokî Avetin devlet ne seruk apo berda ne jî girtiyen siyasi berda. Puşmaniya zaruke me ferz dikin birayê min kes nekuşçiye ev doza siyasi mafê civaka xwe dike û çima wê poşman bibe. Eger devlet divê pêvajiyê de ji dil be bila girtiyên nexweş û siyasî berde bila rêbera podem li dest were berdan.
Li polisên trafîkê ciwanek derb kirin. Çavkanên herêmê ragihan ku polisên trafîkê bi bahaneyê li gorî quralên trafîkê tev negeriyaye ciwanek derb kirin. Heman çavkaniyan got ku welatiyên derdorê bertek nîşanî polîsan dane, polîs jî bi gazê êrişî welatiyan kir û ciwanek ku hatiye derb kirin jî girtin bin çavan. Parlamenterê Dem Partiyê Colemêrgê Onur Düşülmez li ser hesaba xwe ya medyayê dijîtal bertek nîşanî derbkirina ciwanan da û got ev pêkanîn tenê yek ji bêhukukiyên li geverê tên kirine. Divê walî dem dest müdaxaleyê polîsên îşkence kar bike. Serdozgeriya Komareya İstanbulê bi daxwaza girtina Partiya CHP serê dadgeha bilind da 16 barayên Kurdistanê bi daxuyaneke nerazîbûn nîşandan. Evga weke gefeke li dijî demokrasî û îradeya gel hat binavkirin. Di daxuyanê hevbeş a baroyan de we hat gotin dozên girtina partiyên siyasî ji bo demokrasiya Tirkiye û serveriya hukukê derbeyeke. Li dijî peymanên mafê mirovan Avrupayê ye girtina partiyeke tenê nayê wateya ji holê rakirina hukukê. Di heman demê de tewate inkarkirina temsiliyeta demokratik ab milyonan hilbijêran. Divê kanun di berjewendiya garantiya adaletê de be. Weke baroyan emelî dijî her hewldana girtina partiyên siyasî derbikevin. Xwedilê îradeya gel, kanun û demokrasiyê derbikevin. Ekrem İmamoğlu daxuyanî da û got îdanameya we tenê ji derewan pêk tê. Şarêdarê Bajarê Mezîna İstanbulê İBB Ekrem İmamoğlu ku li girtîgeha Marmarayê tê ragirtin têkildarî îdanameya İBB ku piştî 137 rojan hat amadekirin daxuyanî da. İmamoğlu dibêje îdanameyeke wisa ye ku ji îtirafkarê nelirêtî û bertilê derketiye û derbasî hedefkirtina Partiya Avaker a Komarê CHP bûye. İmamoğlu daxwaza weşana zindî kir û bank li meclisê kir ku li peywîra xerabe. İmamoğlu bi domdarî dibêje îdaname ji îtirafên kesên gel lê hatine xwarin û derewan pêk tê û got danîşîna zindî bu weşînin da ku herkes derewan ve derewên we bibîne. Hema carekê jî be ji wijdanê civakê û hesta adaletê bawer bikin. Em suçdarin an kesên lêpirsîna neheq beşandiya suçdarin bila millet biryar bide. İmamoğlu bankir ku danîşîn li ser ekranên TRT zindî were weşandin. Komisyona bilind a serbixweya hilbijartinên Iraqê di derbarê hejmartina dengan û diyarkirina dema îtirazan daxuyaniyek da. Komisyonê diyar kir ku wê îro di saet 18 de encamên destpêkê yên hilbijartina dema 16 parlamento Iraqê ragihîne. Piştî ji navên namzedên ku bi ser ketine li ser malpera komisyonê belav bike. Di daxuyanê de hat eşkerekirin ku encama hejmartina bi dest û hejmartina elektronîk a dengan heman e. Komisyona hilbijartinê daye diyar kirin ku wan ji bo îtirazên li ser encamên 7 roj dem diyar kirine. Piştî wê jî di nava 10 rojan de wê îtiraz werin nirxandin. Aferên muhar jen şandin girtîgeha evînê li Îranê zexta dewlet û darazê li dijî jinan didome bi nêzîkbûna 25 diyel ku jin li her deverê li dijî her cure tundiyê têkoşînê bilind dikin. İran bi zexta darazê hewl dide têkoşîna jinan sînordar bike. Welatiya bi navê Aferên Miharên a li Tehranê dijiya di 29 îlonê de hat girtin û wê birin girtîgeha evînê. Li gor nûçe Aferên Miharê ji dayîka aktivîstekê siyasî ya li dervê welat dijiye. Di roja 29 îlonê de li balafirgeha Navnetewê İmam Hûmeynî hat binçavkirin. Hat diyarkirin ku niha li girtîgeha evînê di beşa jinan de dimîne. Derbarê hincetên girtina wê de heta niha tu agahiyên fermî nehatiye dayîn. Li peravên Lîbyayê trajediya koçberan çilû du kes windane. Li peravên Lîbyayê boteke koçberan noqîbine avê bû. Bu yer Sisiyê Mijarê Qewimî hat gotin ku botê 47 mêr û 2 jin tê de bûn ji bajarê Siwarê ber bi Awropayê ve derketerê û noqîbine avê bûye. Rêxistina koçeya Navnetewî îyom jî ragihand ku tenê 7 kes hatine rizgarkirin û 42 kesên din windane. Bi vê bûyera dawîre hejmara koçberên ku ji destpêka sala 2025 û vir ve li derya Spî fetisîne 1000 kes derbas kirine.
بله گودان جا ایرو جمع هاتن داویان و چیم خواهد سبب من خوشیه دادم باش